Dem baş temaşevanên hêja, îro jî em li navçeya Hezex ya Şirnexê ne. Wekî ku hûn jî dizanin Hezex bi nasnameya xwe ya pir çandî, pir hunerî û pir zimanî tê nasîn. Em ê îro jî derbarê hilbijartina ku sih û yekê Adarê bê lidarxistin, nêrîn û pêşniyarên gelê Hezexê guhdar bikîn. Werin em bi hev re ji wan bipirsîn. Merhaba ji te re. Ahla ser çava ser sera. Hûn çawa ne? Wela em baş in. Hûn gelê Hezexê, hûn ê raya xwe bidin kê? Xwedê mana gelê Hezexê ma ji ku zehn ma ma hema ya Dem Partiyê ma me kê dîtin. Çima Dem Partî? Xwedê kêfa me tê jê re. Hûn ji Dem Partiyê çi dixwazin? Evê dî wela em çi dixwazin tiştek jê nayê feqîr ma çi xizmetê kê jê nayê xizmetê jî bike xizmetê jî nadinê de ma me çi bêjin. Banga we ji gelê Hezexê re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bikin? Gelê Hezexê bila bidine xwe û xayintiyê nekin û av ji me tê ma çi dî ji me tê. Tu dibêjî hûn ê bi ser bikevin ji vê carê? Ê bi Xwedê ma weke Xwedê înşallah gere bi ser kevin. Înşallah. Yanî tu dibêjî serkeftin ya kê ye? Wellahî serkeftin ya me ye lê wela xayînê me zehf in. Ma em çawa kin? Yanî tu dibêjî divê bibin tifaq? Erê wela tifaqê her xweş e. Ma wextê nebe malê de jî wextê tifaq nebê em hûn nîne zaten. Tifaq xweş e vece ku bibine tifaq. Yanî tu dibêjî tifaqî hebe serkeftin jî wê hebe? Erê wela wê hebe rast e. Wê hebe û ser çavê me ser serê me hatin mala we ava û na milet bigerin hema milet ma em çi bêjin xwedê milet ne rast e. Hûn gelê Hezexê, hûn ê raya xwe bidin kê? Em ê dile xwe. Hûn kî ne? Em kurd in. Ji bo çi tu yê bidî xwe? Em ê dile xwe keyfa me wilo tê. Raya xwe ma me bidin kî ne me bidin xwe em bidin kî? Hûn kî ne? Em dem in. Çima dem? Wextê wê ye em dibêjin. Serkeftin serkeftina demê ye. Em wisa difikirin. Ji xwe bi gelê Hesexê bi rastî yanî çi bêjime te çi ji bibe bila bibe ji biryara xwe nayê xwarê tu zanî. Yanî bi rastî ev ewa hûn dikin roportaja ku hûn dikin qencî ba hûn welatekî dî bikîne welatê Hezex. Ji bona te fikrê Hezexê tu carî nayê guhartin tu zanî. Fikrê wê her tim xuya ye, diyar e. Çi ye? Ha ji wê bonetê yanî dem demê me em dibêjin û xilas. Ev bêje 5 sal in Hezex ji aliyê qayûm ve tê rêvebirin. Van qayûman ji bo xizmetekî çawa kir? Bawerkê gelek xizmet kirin. Xerekirinê de yanî gelek pere xerc kirin. Yani me wext gava ew dikirin gava ew kemçe tanîn ji bo xirakirinê ji bo ewê kirinê çi bêjim te yani çi keda ku kirî tev de dikarim bêjim te giş xerabûn bû. Ji xerabûnê pêvêtir tişteke dî xizmeta me min nedî bi rastî. Yani bajar tev xerakirin kir tişteke dî nekir ez dikarim vê bibêjim û sax. Daxwaza we ji dem Partiyê çi ye? Eger ku hat hilbijartinan ji wan çi dixwazin? Ê wele daxwaza min qencî min milet bibîne, qencî bizane milet çi dixwaze. Bi serî de bi av û ava bajêr û kolan û zikakên bajêr, birînên bajêr. Em dibêjin qencî bi vî alî de gavên pêşniyar bavêjin, em wisa hêvîdar in û em dibêjin qencî bi bikin jî yanî em wisa difikirin. Gelek sabî. Saxtir, spas xweş. Em ê raya xwe dem Partî. Çima dem Partî? Keyfa me tê. Heyanî niha ev der ev bêje ma 5 sal in ji aliyê qayûman ve tê rêvebirin. Qayûman texrîbatekî çawa li vê derê kir? Ji bo hewe çi kir? Wela ji bo me tu xizmet naxweyê. Cehdê me hemî xirab bî. Ava me sixintî ye. Ev qas qayûm avêtin hûn dîsa jî hûn ê bêjin em bidin dem Partî. Car dê me dem Partî. Tu dibêjî wê dîsa jî sindoqa da dengê we derbikeve? Sindoq fol in. Yanî hûn bi bawer in? Tabî. Wê kî serbikeve? Dem Partî wê serbikeve. Spas dikim herê. Here bi ser çav. Yadê merheba ji te re. Merheba hela keçam bi xêr hatîn. Sağ tu çawa nî? Wele baş im keçikam Xwedê ji te razî bê Xwedê me Xwedê me serkewe sebe reviya saxlem bê era girê. Yadê tu wekî jinekî Hezexê tu yê rayê xwe bidî kê? Ez rayê xwe ez ê dime xwe. Hûn kî ne? Em em in. Ez ê dime xwe. Tu dibêjî vê carê jî hûn ê ser bikevin. Ev ê em ê em ê dime xwe. Me em bi Xwedê çend sal em dine xwe. Ev çend sal in tu li Hezexê? Na wela ne li Hezexê me a li gundê me dû maliye. Kevsîr. Ha. Tu dibêjî vê carê jî hûn jin wê ser bikevin, hûn ê qezenc bikin. Ha înşallah. Înşallah em ê bi ser kevin. Ser Spasiya te dikim. Xwedê qurbanê. Tî rêya xwe bidikî. La gerem dine xwe. Heta nî niha qayîman ji bo ewe çi kira? 5 sal in ser şaredariya hewe ji bo çi xîzmet kirin? Texrîbatekê çawa li Hezexê çê kirin? Walla hema boş e. Dê boşê çi? Daxwazê hewe ji şaredariya ku bê hilbijartin, partiya ku tê hilbijartin daxwaziyê we ji we re çi ne? Divê ji bo we çi bikin? Me divê hema her tiştî bikin. Mînak çawa yanî çi bikin? Me divê me dinya xweş bî û me divê biratî bî û me divê esanetî bî û me divê camêrî bî û me divê aşitî bî û. Banga te ji miletê Hezexê re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bikin? Nizanim Rabbani Xwedê ma çi zanim. Me me divê hema serketî bi. Walla raya xwe em nizanin ka meyzên. Çima tu nizanî? Niha ne beliya. Heta seçimê. Yanî tu difikirî? Erê em difikirin ka meyzên bêmêd nekey. Heta niha qayîma ji bo we xebatek çawa kir, xîzmet da we neda we? Walla xizmeta me ji ti devera ve nîne. Nava gund bozika. Ye partiya ku bê bikevî şaredariyê de daxwazên hewe ji wan çi ne? Divê ji bo we xizmetek çawa bike? Ji bo nî ji bo nî qelezyona ya, ji bo nî parqa taşiya ya, îhtiyaciyê gunda hene, salik ocaxî, hemû tişt hene. Eger tu raya xwe bavêjî tu yê bidî kîjan partî? Walla Xwedê zanê ka meyzên bê kîja ji me re xizmetê bikê em ê dine wî. Van 5 salan de we xizmetek dît? No. Ma hîç xizmet nediye ev 20 sal e. Ne 5 e, sih e. Me ti xizmet nedît li gundê xwe. Dema hûn diçin ji belediyê, şaredariyê ji we re dibe çi? Dema hûn pirsgirikê xwe ji re. Em em neçûne şaredariyê jî wala. Hûn çima naçin? Em em herne wê jî wê em herne çi bikin? Wê çi îstîfadê dê me no. Merheba ji te re. Merheba ser çavê min xêr. Mam tu yê raya xwe bidî kê? Min raya xwe dine xwe mam bidine kê? Em nan. Hûn kî ne? Em ê dine xwe em nan ne xerîba keç. Hûn kî ne? Kî ne? Ma tu nizanî kî ne? Ê çi ke me haya. Melayê belediyê niha nîne. Mela hana însan dimirin mela nîne ku cinaza bişon. Gereka melak belediyê de hebê. Em rayê xwe nadine xerîba em ê dine xwe. Ne eyb e. Em nadine xelkê rayê xwe. Ev çend sal in destê qayûman de ye. Vê carê hûn ê bersivê bidin qayûman, dîsa hûn ê qayûman bişînin yan na? Wela keyfa me nayê. Gerek qayûm nebê. Gereke nebê. Di hemû bidine xwe û jê kir. Bila tifaqê girê di. Yani tu dibê serkeftinî hewe? Ah, înşallah. Bê çê bê bê tifaqa Xwedê. Ne eyb e. Gerek em holo nekê, mo nedê xelkê. Mo bidê xwe çêtir e. Ya di tî raya xwe bidikî? Walla ez ku zanim ma kî li ser heqiyê be me dinewa. Ya heq kî ne? Ya heq em hemû kurmancin weke hev in. Tu ji yê ku bê hilbijartin re hûn ji wan çi dixwazin? Gerekê ji bo we xizmetek çawa bikin? Ma ez ku zahma çilo qenca Xwedê Teala wê bi dest we ve bînî. Tu dibêjî hûn ê vê carê jî ser bikin? Wallah Xwedê zanî. Li cem Xwedê ye. Ev xwe nizanim tiştekî. Divê miletê Hezexê vê carê çi bike? Miletê Hezexê ka nizanim Xwedê tişta nizanim bêjim. Miletê Hezexê ji xwe re dê, ma yê ji kê re dê? Ma him ho pêşin hebim ho nadê xerîba. Erê wallah. Yani tu dibêjî hûn ê ser bikevin? Wallah Xwedê zanî. Ew li cem Xwedê ye. Gelek sabiya di spas. Xêr û silame ser çava. Ev 5 sal in şaredariya Hezexê destê qayûm de. Qayûm ji bo ewe çi kir? Yanî tu tişt nekiriye, riyê me hemî xerab bûne, yanî ava me siqintî tê de, gêncên me diçin Almanya, diçin Ewropayê, yanî îstîhdam nîne. Ji ber wê milet vir nasekine, cîhanê alanên sosyal tune zaten. Yanî ji ber wê îşte tiştek baweriya me nîne tiştna bikin. Belku wadê wa hebe, belku wê xweş bit, lê me ne bawer e pêk bînin. Yani tu dibêjî vê carê jî hûn ê qayûman bişînin? Zaten em ê qayûm bişînin. Qayûm em bişînin vê ca û şûnde birêkin em nizanin yanî. Ev ser wan e artık. Yani rêkin jî hûn ê dîsa bidin dem Partî? Dîsa em ê bidin dem Partî yanî. Zaten ve 5 sal e du dönem e qayûm têt yanî çi xizmet nekirin yanî. Niha AK Partî bê bêje em ê vêkê vêkî derew e. Çünkü belî ye yanî diyar e. Te 5 sal e 10 sal e te nekiriye tê nîka ji me re bikin na. Yanî gelê me zaten ji wê re yanî bilînca gelê me zehf e û zanin vê tiştê hemî ji kolan hemî ji zanin çi qay dalibin çi qa ber xwe bidin ji îşila me ya bin bêxin. Tu wekî ciwanek çend cara çû şaredariyê piştî ku qayûm hatî desteserkirin mesela tu diçî wê derê pirsgirikê xwe ji qayûm re dibêjî? Na tu daxwaziyê me ji qayûm re neçêbî yanî zaten qeymeqamê me na qayûm e me pir daxwazî jê re rê kir şand em dîwanayê derûniştin me jê re ew kir yanî pêk nehat. Yanî özellikle ser riyên me mesela riyên gunda, riyên bajara. Nêva bajêr de yanî tu bê gund e yanî tu ew nîn yan çi pêşde pêşdeçûn tune ye. Tu dibêjî dem dema xîzmetê ye, dem dema ciwanan e? Dem dema me ye. Dem dema gelê Kurd e. Gelek sax bî. Saxtir, spas xweş. Daxwazên hewe çi ne? Yê ku partiya ku bê hilbijartin li Hezex, hûn ji wan çi dixwazin? Xîzmetekî çawa dixwazin? Wallah em yatırmeke xweş li Hezexê dixwazin. Sûqaqên, doxagaza, ev ev ceyrana hem dibin ku biedilînin. Ceyranê me niha hê nekine bin erdê de û doxagaza me nêzîk bûye hê nedane me. Em vah dixwazin. Qayim ji bo hewe xîzmetek kiriye heta niha? Ne xizmet em yenî mehelê ne xizmeta mehelêya me nîne. Rêya xwe. Yê got dilê min dixwaze zî dime we. Yê dilê te kî ye? Selhedîn. Çima? Ji bo yê got min hicê dikin me dine wî. Ev pênc sal in qayûm rê ve dibe, xizmetekî ji we re dikin? Wala havîna ava me nayê û bî de cadê me jî hev qe ne taze ne, baş xwe wekî dî. Bi çi xizmetê ji me re kin tiştek nîne. Hûn jin çi dixwazin? Yê ku bê hilbijartin gereke ji bo we xizmetek çawa bike, qadên çawa vekin? Ji bo ku havîna avê bênê hezexê me wê dixwazin û başqe em tiştekî dî naxwazin. Tu dibêjî vê carê îrada jinan derbikeve? Înşallah wê der. Avê me ji bin nînaye, em îsal çûne belediyê me matra kirine destê xwe de xwedê me li matra de heta hatan gêr ji me re girtine. Ewa şaredarî protesto kir. Ma em çi bikine mecbûr bin. Hûn ê vê carê kê hilbijêrin? Erê bi xwedê. Wextê partiya me bê xeberê wê. Partiya te kîjan e? Partiya me hede çi tişt e va me ya. Dem Partî. Dem Partî erê wala. Tu dibêjî Dem Partî ser bikeve? Fek Xwedê Teala bi ser bêxê rabî. Heke pane bi Xwedê keze bê me ser paritê. Bêje me kî çi bêje bila bêje em Kurd in em Kurd in. Xwedê Teala weke dilê me çêkê rabî. Banga te jinên Hezexê re çi ye? Divê çawa xwe li îrada xwe derkeve? Xwedê Teala derîkî xêrê vekê rabî ma ma ez niza bêjim Xwedê ez niza biştexlim ber xeminê. Sabiya di spas. Xwedê Teala derîkî xêrê ji ummeta Muhammed re vekê. Xwedê Teala vê neqenciyê ji dinyayê rakê. Rebbil Alemîn derîkî xêrê vekê. Xwedê Teala vê xûnê biseknênê. Sabiya di. Erê wallah Xwedê Teala miradê we bikê rabî. Yadê merheba ji te re. Merheba ser çavê min hatî. Xêz wê dê heta vê dê. Tê re ya xwe bidî kê? Wellahî billahî tillahî ji xwe ez ixtiyarek im. Xwedê ez halo çêkirime heta ez kenime vî darî de ya min ew yek a. Xwelas. Kîjan e? Wella navê nizanim. Dem Partî. Nehme çi bê. Ha wextê em ne taze bin vê da me biqelêş. Me bi tijî kuçkin û bavê me ava kî. Vê ca her Xwedê Teala ometa Muhammed werê rehmê. Tu çi dixwazî? Tu dibêjî yê ku bên hilbijartin divê xizmetekê çawa ji we re bikin? Ma çi Xwedê şikir Xwedê re çi care xizmet me camê re nexwestiya min du kurik hene yek li vir e yek ne li vê derê ye me xêrxwazê we dibê û me xêr û xweşî ji xwe re dibê ji hemû ometa Muhammed re ya dê. A derîkî xêrê derîkî xêrê xû nerizê kure bav nemirin çi ew çi kafir û çi filah miho her xûn û misilmaniye ne waya. Lê me kula kulê me ne em de wê li vê dê dî halo jî çêkinê. Tu yê raya xwe bidî kê? Bila min ji min re. Çima? Hemanê. Hûn çi dixwazin hûn jinên Hezexê? Xizmetekî ji we re tê kirin? Em jinê Hezexê destetê dixwazin. Em jinê Hezexê serbestiyê rehetbûnê dixwazin. Hûn dibêjin wê îrada we serbikevî de? Înşallah. Gelek sağ Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ez ê pirsek ji te bikim. Hûn ê raya xwe bidin kê? Em ê rayê xwe din DHP. Yanî Dem Partî? Eh. Çima Dem Partî? Em ê din wê. Ji bo çi? Ji bo ku xweşiya me çêtir ser wê he. Rêyên we çawa in? Mesela xizmetekî ji. Rêyên me nînin, rêyê me lewtîne, zarokê me nika herin mektebê, kes lê nameyzênê. Nexweş e. Hûn diçin şaredariyê, hûn giliyê xwe ji wan re dikin yan çi dibêjin ji wan re? Lê em neçûn. Mihel kes naçe ez jî naçim. Ji ber ku qayma tu naçî yan? Wela nizanim. Daxwazên hewe çi ne? Yê ku mesele vê. Daxwaziyê me ew e rêyê me çêkin, doxalgaza me bên, tişteka me nîne. Tu dibêjî vê carê jî wê gelê Hezexê ser bikeve? Gereke ser bikevî. Me hêvî ji Xwedê he ser bikevî. Banga te ji jinên Hezexê re, ciwanên Hezexê re, em bijinê rûspiyên Hezexê re çi ye? Divê vê hilbijartinê de çi bikin? Yanî divê xweyî li îrada xwe derbikevin. Xweyî li îrada xwe derkevin bila bizanibin hew hene. Tu yê raya xwe bidî kê? Ev dilê xwe me. Dilê te de kê heye? Dilê me ez dilê xwe me berxa bî. Yadê, xizmetekî ji we re dike şaredarî? Tu xizmetî kes ji me re nake keça min. Çima nake? Nakin. Daxwaza hewe çi ye? Hûn di daxwaza me ew ê me ne meşkûzar. Me nizawêjim çi. Yadê merheba ji te re. Mesela Xwedê me ya dî Tu çawa nî? Baş Xwedê ji me dî tevkî em baş in. Heqa me hêdî çi? Yadê seçimek heye. Tu yê raya xwe bidî kê? Raya xwe nebî. Çima ew? Ya ew. Heta niha te raya xwe da kê te her tim da wê? Min dema tê. Tu dibêjî wê vê carê jî bi ser bikevin? He? Tu dibêjî wê vê carê jî ser bikevin? Mana xwe da zanî. Daxwazên hewe ji wan çi ne? He? Daxwazên hewe ji wan çi ne? Ma ji xwe re wina şe. Hema Xwedê got çê weke Xwedê. Xizmet ji we re dikin? He? Xizmetê ji we re dikin? Na were ji me re kin. Xwedê mezin e. Çima nakin? Ji xwe re çima nakin? Tu çawa nî? Baş e, rehmetê bavê te Xwedê ji te razî be. Xwedê ka hûn çi dikin hûn baş in dayê? Sax bî spas. Yadê pêşiya me de hilbijartinek heye. Sû yekê adar. Tu yê reya xwe bidî kî? Wallah ez reya xwe bin me xwe. Ma ez ê bide kî? Hûn kî ne? Em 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 in. Em tî, em kî ne? Yadê ez ê pirsek ji te bikim. Tu yê reya xwe bidî kî? Em dixwe bide kî? Hûn kî ne? Em nizam kî ne. Yadê rêyên we xirab in. Avê we nayên ji bo we xîzmetek dikin qayûm. Wellahî çê dikin xira jî dikin çê jî dikin keça. Hûn dibêjin hûn ê ser bikevin vê carê jî? Hûn dibêjin hûn ê vê carê jî ser bikevin? Ez xwe zanim. Xwedê zanî dî. Baweriya te tê? Wellahî Xwedê zanî keça me dibê ne Xwedê zanî destê Xwedê dê dî. Merhaba ji te re. Merhaba hela ser çav. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu yê rêya xwe bidî kê? Zêd min xwe. Hûn kî ne? Em em in. Tu me nas nakî? Ev pênc sal in destê qayûman de şaredariya we tê rêvebirin. Xîzmetekî ji we jinan re dikin? Xwedê ti kesî xizmet ji me re nekirina. Daxwazên we çi ye? Hûn dibêjin bila çawa çê bibe? Yê me heme têya soqaqê me dibînê. Têya halê me dibînê. Ceyranê me, avê me, soqaqê me. Tiştek weke yê însana nîne kî. Ez ê bê heyata me. Çi çî me weke yê xelkê heye weke însana heye. Tiştek nîne yanî. Belediye ji we re xîzmetekî dike, riyên we çawa in, avên we tên? Xwedê ne qelevizyonê me hene, ne cadê me hene, ne ti tiştê me nîne berxem. Canê me ji bine sê dîrega ti tiştê me nîne. Ma em ê çi kin? Ev ji me tê. Hûn di vê hilbijartinê de çi dixwazin? Dixwazin guhertineke çawa çêbibe? Em dixwazin dinya bi xweşî û silhedîn derkeve. Em dixwazî kîjan kîjan xêre Xwedê wê bike û em dixwazî cadê me çêbe, em dixwazî qelevizyonê me çêbe, em dixwazî em xweşiyê dixwazî. Heme ev bê me tişka dî nabê. Tu dibêjî wê daxwazên we pêk bên? A, eynî wilo. Vê carê tu yê reya xwe ji xîzmetê re bidî? Eynî wilo. A, heta hingê nasîb e belkê jê re bide. Ne wilo.